Li Reqayê rêz û silav temaşevanên hêja, Reqa di bîstê mehê cotmeha sala 2017 de ji dest rêxistina DAIŞ'ê hatibû derxistin ji aliyê Hêzên Sûriya Demokratîk ve. Di encama şer de beşekî mezin ziyan gihiştibû taxên bajarê Reqayê wêran bûbû. Ji wê demê de û heta niha jî proseya avakirina Reqayê, çakkirina wê berdewam e. Ji bo şopandina rewşa herî dawiyê li Reqayê avedankirin, ev prose çawa bi rê ve diçe û plana sala 2021 an Şêx Mihemed Nûr Eddîb, Hevserokê Encûmena Sivîl ya Reqayê ku postekî wekî parêzgar e li vê derê li Reqayê, mîvanê me ye. Ehlen bîke fî Rûdaw Şêx Mihemed Nûr Eddîb. Bi xêr hatî Rûdaw Şêx Mihemed Nûr Eddîb, plana wê ya sala 2021 an ji bo avedankirina Reqayê çi ye? Silav bo we li bajarê Reqayê. Derbarê projeyên stratejîk ji bo sala 2021ê, Komîteyên Encûmena Sivîl ya Reqayê çend proje pêşkêş kirin. Ji ber ku Reqa bajarekî çandiniyê ye, êdî pêwîst e ev karînên çandiniyê ku li ber dest hene, sûd jê bê wergirtin û weberanîn di projeyên stratejîk de bête kirin. Bi awayekî ku sûdê bigehîne berjewendiya welatî û cotkaran. Di nava van projeyên stratejîk de jî nûaktîvkirina kargeha şekir, durustkirina kargeheke tevnê ji bo berhemanîna pemû, durustkirina kargehekê ji bo berhemanîna elefê heywanan. Ev hemû dikevin nava projeyên stratejîk ên sala 2021ê de. Her wiha çêkirina wêzgeheke navendî ya sarkirinê ji bo parastina keskahî û mîweyan. Di nav de jî hejmarek projeyên din yên herêmî yên navxweyî. Xututkum fil qita'a zîraî ma hiye xilal. Reqayê di warê çandiniyê de ziyaneke mezin dîtibû. Plana we ji bo geşepêdana çandiniyê li Reqayê çi ye? Li tenmiyet el qita'a zîraî şû xututkum li sene el cedîde. Kerta çandiniyê jî weke Reqayê ketibû ber wêraniyê, bi giştî 100% wêran bibû. Lê di nava sala 2020ê de ji nû ve pir û amûrên avedaniyê hatin çakkirin, kenalên avê jî hatin çakkirin, bi sedan kîlometran cokên avê hatin vekirin. Plana me ji bo nû çalakkirin û ji bo çalakkirina kerta çandiniyê ev e ku em rêxistinên alîkar araste bikin ji bo weberînanê di kerta çandiniyê de. Her wiha pêşkêşkirina tov û samadê, her wiha dabînkirina corên tov û dexlodanên baş ji bo cotkaran, bi rêya girêbestên geşkirina çandiniyê ji bo bidestxistina corên baş ji dexlodanan û kompanyaya civaka çandiniyê jî van xizmetan bi sermiyeya wan pêşkêş dike, bêyî ku ti sûdê jê bibîne. Lê bi nirxeke guncaw ji bo cotkaran wê pêşkêş bike. Dîsan jî pêwîstiya kerta çandiniyê bi bikarînerên zêdetir heye. Her wiha alîkariya hevbeş di navbera rêxistinên civaka sivîl û komîteya çandinî û avê de. Reqa tu'teber masder reîsî. Reqa jêdereke elektrîkê ya sereke ye li ser asta Sûriyê lê gazinên xelkê hene, sedemên kêmbûna elektrîkê çi ne? في انقطاع الكهرباء ما هي الأسباب؟ السبب الأول والمهم هو نقص وانخفاض. Sedema sereke ev e ku rêjeya asta avê ku ji aliyê Tirkiyeyê ve digihîje me kêm e. Bi sedema givaşên ku Tirkiye li ser me dike, êdî ava ku tê kêm e. Têra pêwîstiyên bendava Firatê nake ji bo karkirina torbîna. Sedema sereke jî ev e ku dahata avê kêm e. Serbarê vê jî tora avê bi awayekî giştî 100% wêran bûbû. Me dikarîbû hemû gundewarên Reqayê 60% heta 70% ji bajarên Reqayê jî bi elektrîk û ronî bikin. Em dixwazin di sala 2021ê de jî hemû bajarên Reqayê bi elektrîk û ronî bikin. Lê di derbarê zêdekirina karîna megayan li bendavê, ev yek bi rêjeya asta avê û givaşên Tirkiyê ve girêdayî ye. بعد الحرب تضررت رقة يعني بنية تحتية في الرقة. Di şer de jêrxaneya Reqayê zerareke mezin dîtibû û heta niha proseya avadankirinê gihandiye kur û çiqas ji jêrxaneya we ava kiriye. تأهيل البنية التحتية في الرقة. Reqa bi giştî wêran bibû, tenê kavil û wêranî mabû. Hejmarek ji avahiyên wêranbûyî bi sedan hezaran bombeyên ku terorîstên DAIŞ'ê çandibûn. Êdî piştî ragihandina rizgarkirinê di bîstê meha deh ya 2017 de komîteyên Encûmena Sivîl a Reqayê dest bi pêşkêşkirina xizmetguzariyan kir. Ji gihandina av û elektrîkê û nû vekirina rêyan û avakirina piran, di destpêkê de me bi awayekî hewarçûnê û li gorî pêwîst kar dikir. Lê niha piştî sê salan ji rizgarkirina bajarê Reqayê, me berê xwe da projeyên stratejîk ku xizmetguzariyan pêşkêş dikin. Pakirin xelas bû. Pakkirin û nû avakirin û gihandina xizmetguzariyên sereke bi dawî bûn. Av, elektrîk, rê a niha rê jî hene. Dibistan nû vekirin û avakirina dibistanan û çakkirina dibistanên wêranbûyî. Aniha 116 hezar xwendekar li cem me hene, li dibistanan dixwînin. Derdora şeş 7000 mamosta hene. Em xizmetguzariyan ji bo pêtirî ji 800 hezar kesî pêşkêş dikin. Ji hemû navçeyên Sûriyê nêzîkî 100 hezar koçberî li cem me ne. Hinek di nava kampên fermî de dijîn, hindekê din jî di nava kampên herramekî yên nefermî de dijîn. Rêbaza xwendinê li Reqayê ya hikûmetê ye an rêveberiya xweser? Aniha em rêbaza UNICEFê û Neteweyên Yekbûyî didin xwendekaran ji ber ku hetanê niha rêbazên rêveberiya xweser nehatine çapkirin. Derbarê mijara xwendinê jî ev yek ji mijarên aloz e ku ji demekê hetanê demekî din digel hikûmeta Sûriyê tê gotûbêjkirin. Ev jî wê rêkeftin li ser bibe eger rêkeftin li ser rewşa Sûrî-Sûrî bê kirin. Ji aliyê ewlehî ve Reqe aram e lê hîn xelk ji şaneyên raketî yên DAIŞ'ê ditirse. Şaneyên veşartî hene û alengarî û astengî jî hene. Eger em bêjin ku astengî nînin, ev e tiştekî lojîk nîne. Lê ewlehiya ku li bajarê Reqayê û li bakurê Sûriyê heye, baştirîn rewş e ku li navçeyên Sûriyê heye. Belgeya li ser vê yekê jî ev e ku koçber ji hemû navçeyên din yên Sûriyê li vê derê hene. Ji ber ku ew li ewlehî û aramiyê digerin, lewra jî berê xwe didin vê deverê. Peywendiya Kurdan û Ereban, Misilman û Mesîhiyan çawa ye? Hemahengî heye? Helbet hevahengî heye, hevahengî berî derbasbûna bandên terorîstî û tekfîrî ji DAIŞ û yên weke wê hebû. Hevahengî hebû, em weke yek malbatê dijiyan. Cudabûn di navbera Kurd, Ereb, Krîstiyan û Aşûriyan de nebû, ji aliyê neteweyî ve yan jî ji aliyê olî ve ve. Aniha em li bajarê Reqayê weke yek malbatê dijîn. Hevahengî û hevbeşiyeke rasteqîne heye. Em xelkên Bakurê Sûriyê û Reqa jî bi ewlehî, aramî û hevjîniya ku di navbera pêkhateyan de heye li gel hev dijîn. Pêwîstiya Reqayê bêhtir bi çi heye? Hevpeymaniyên navdewletî soz dabûn, alîkariyên navdewletî hene? Alîkarî bi rêya rêxistinan heye lê ev alîkarî têrê nake. Ji ber ku bajarê Reqayê bajarekî wêranbûyî ye, li gorî pîvanên cîhanî, piştî rizgarkirina wê ji destên DAIŞ'ê ev bajar kabil û wêranbûyî ye. Em helwêsteke cidî, fermî û siyasî ji hevpeymaniya navdewletî dixwazin li hember dijatiya Tirkiyê û ew astengiyên ku dubare dibin. Em vê yekê ji hevpeymaniya navdewletî dixwazin helwêsteke cidî li hember dijatiya Tirkiyê hebe. Belê, girîngtirîn pêwistiyên we çi ne ku alîkariyên navdewletî ji we re divên? Di projeyên stratejî de pêwîstiya me bi alîkariya navdewletî heye. Alav û amîrên pêwîst ji bo çakkirin û nû çakkirina kargehan. Di vê yekê de pêwîstiya me bi alîkariya hevpeymaniya navdewletî heye. Pêwîstiya me bi hevpeymaniya navdewletî heye ku rêxistinên civaka sivîl araste bike ber bi piştgiriya kerta çandiniyê ve. Ji ber ku kerta çandiniyê bi awayekî giştî wêran bûye. Karînên li ber destê me têrê nakin ji bo ku em alîkariya vê kertê bikin. Pêwîstiya me bi nû avakirina dibistanan heye ji ber ku dibistanên Reqayê bi giştî wêran bibûn. Her wiha nîştecihên bajarê Reqayê jî di zêdebûnê de ne. Bi taybetî gelek xelk ji navçeyên rejîmê tên û li navçeyên Bakur û Bakurê Rojhilatê Sûriyê û Reqayê bi cih dibin. Berê jî Reqa paytexta DAIŞ'ê bû lê piştî rizgarkirina wê ji terorîstên DAIŞ'ê, Reqa bû paytexta Bakurê Sûriyê. Lewra em pêşwaziya koçberan û xelkê dikin ku serdana wê dikin. Hejmara nîştecihên Reqayê bi xwe jî her ber bi zêdebûnê ve diçe. Hejmara wan di sala bê de wê ji hejmara îsal pêtir jî be. Zor spas Şêx Mihemed Nûr Eddîb, Hevserokê Encûmena Sivîl ya Reqayê ku tu mîvanê me bûyî. Ehlen we sehlen bikum.